Belê bîneran, taben mijara mana hêzên Emrîka li Rojavayê Kurdistanê û hevdem beriya çend rojan jî te dît Tirkiye yanî wekû hind ewên ku rewşa Sûriyê dişopînin dibêjin ku Tirkiye xwe amade dike li piştî cejna Qurbanê hêrişeke gelek deveran bike, Eyn Îsê bike, Minbicê bike, Kobanê bike. Taben Emrîka jî dibêje wê Hebûna me li Sûriyê berdewam bike û hin pirsên din yên germên Rojhilata Navînê ker em behsê hêrişên droniyên ser Hewlêrê jî bikein. Mêvanekê min heye Kato Sadullah. Ew şarezayê siyaseta Emrîka ye li vê deverê, niha li Virginia digel me ye li Amerîka. Kay Kato êvara te baş be. Taban eger em li Sûriyê dest pê bikin, Emrîka dibêjin êdî mana me li Sûriyê wê berdewam bike. Gelo ev berdewam bûne dê çawa be bi dîna te heta kengî be û heta çend dê alîkar bin? Ku ew dîfaktûyê Bakur û Rojhilata Sûriyê heye, pêtir çespînin, gerantî bikin, bersîngê tehdîdê di berdewamên Tirkiyê bi wê deverê bigirin. Êvar baş kak Hekar bo te û bo bînerê Kurdistan 24. Spas. Tebî eger bîra te bêtin mij yanî berî çend mangeka me got ku dê Amerîka Yanî serbazê xwe dihêlite di Rojava Kurdistanê de li Sûriye û dê gelek piştgîriya wan jî girit. Belê evroke Cewî Hot ku ew jî alîkarê wekî dibêjî wezîrê derewe yê Amerîka Tony Blinkenî Cewî Hotî evroke gotî wekî te di raporta xwe de gotî, gotî em dê mînî li nav Rojava Kurdistanê û piştgîriya Ku ew hêr ew serbaziyê di Sûriya Demokratî em ê piştgîriya girîn ne ku bes ji ber DAIŞ'ê ne. Kak Hekar, Amerîka wextê ku viyayî xwe bikêşit, wextê Trumpî gotî min divêtin ez xwe bikêşim Rojava, hingê me dî çend muarizekî bi quwet li nav Washington de beramberî Trumpî rawestan. Û ev rûke tebîî ku em dizanîn mesûlê melefa yanî Rojava ku wextê xwe da ewî dirist kir, ewî piştgîriya Amerîka bû birî, ew jî nûke ku pozîşinekî zor berz da li hikûmeta Bidenî ew jî Brett McGurk e. Bi tekîd ku wextê hikûmeta Bidenî bi ser ketî Me hingê got û çend pêkeftina û çavpêkeftinê di televîzyonî de min got ku dê Amerîka dê xwe Rojava Kurdistanê de dê îhtîmale binkêt firavtir jî dirûst bikitil li wî cihî û gelek gelek piştgîriya YPK'ê digiritin di nav Belê, belê Rojava kaka de. tu taban em ji bîr nekeyin tehdîdên Tirkiyê jî berdewam in. Heta dojê Xalozî Akar Wezîrê Bergiriya Tirkiyê dibêje bi tu awayekî em qebûl nakin hevalbendên me alîkariya YPG'ê bikin wek ew dibêjin ê YPG'ê bikin û di heman dem de bêje eslen diviya şerê wan jî bikin. Kewata zextên Tirkiyê jî li ser Emrîka hene û hevdem Emrîka jî bi vî awayî teamulê dike. Bo nimûne dîtina ya Biden digel Erdogan. Li Bruksel gelo tu nabînî han pêş hatên din dihêne pêş yan dê rewş bi vî awayî berdewam be? Belê, teb'en evrûke Erdoganî got, me çi problemêt wesa nînin navbeyna me û Amerîka de ku çi hel bûne bin. Ev e ku teb'en Bidenî jî piştî yanî ew kombîna li Bruksel kirîn berî heftiyekê, Her duk pêk hatin yani rast e muşkileyê tey navbeyna wan de bes ez dibêjim piştî Bidenî li gel Putinî çavpêketin ketî û kombîn kirî û dîv de li gel Erdoganî li Bruksel kirî têgehiştinek navbeyna her sêka de çêbî ji ber hindê evrûke Cewî Hodî got em dê mînîn li xaka Sûriye de û evrûke nûnerê Putinî yê çûy dev Beşar el Esedî Ku bo wî bêjitin ku kombîna navbeyna Putinî û Bidenî çi bî û evrûke ku tesrîhêt Erdoganî ku gelek diyar bîn ku têgehiştinek têgehiştin li gel Bidenîyê hatî kirinê û ez dibînim ev çi tişt hêriş û ew çênabin li ser Ku wekî em bînîn ser YPK di Rojava Kurdistanê de li dîfê têgehiştina Bidenî û Belê, Erdoganî belê kaka kir. tu taban gelê behsê vê civînê tête kirin, taybetî civîna navbera Biden û digel. Serokê Rûsyê de taban heta tê gotin ku ewan gelek behsê rewşa Sûriyê kiriye û du hêzên herî bi bandor in li Sûriyê. Bêguman digel Serokê Tirkiyê jî hevdîtina wan hebû. Wekû li Emrîka tê bîstin navendên biryarê hene bêguman te jî nêzîkatî heye di gelek sînatoran de navendên biryarê li wir. Gelo ew çi dibêjin aya der encamê van civînan nexşerêyekê nû hatiye danan bo çawatiya asayîkirina rewşa Sûriya musteqbelê Kurdan dê li wê rê çi lê hêt? Tabiî sehkê kakekariya evro ke yanî rûy da li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê ez bînim heger sibe hat û Emrîka qerarek da xwe bikêşitin ji Iraqê ku diyar e alternatîva wan a Rojava Kurdistana Sûriye ye û ew tiştek wisa heye nû ke em zanîn binka Emrîkiyê li Tenef e li gel yanî Rojava Kurdistanê û li hindek ew binkêt ku em bêjîn neft û petrol tê de ku ewî diya wê dikitin, hîmayeta wê dikitin. Bes ez dibînim ku ev têgehiştina Bidenî û Putînî û Erdoganî kirî zextekî zext Amerîka kir, teb'en ew jî ne Biden e an ne evê muhendizê ku vê prosê hemiyê ku Brett McCorkî Ewî yê dirist kirî, ewî yê daye Bidenî, Bidenî wesayît zextên ser Tirkiye û ser Rûsye kirî. Ji ber hindê ez bînim têgehiştinek têgehiştinê hatî kirinê navbeyna van her sê seroka de û ez dibînim jî ku dê pitir dê harîkarî û dê Emrîka dê pitir xwe heker hat û yanî binkêt mesen bêjîn wekî nûke li Hevlêrê û li Herîrê ku em dibînîn rojane dronê diên li wan didin Ku ew dê bînin alternatîvane bibine rojava hindek van quwatê te wekî em bêjin yê Emerîkî serbazê Emerîkî bo wan binkêtinî ku çêkite li cihê te rojava belê. Belê. Taban kay ka tu te behsê hêrişa dronî kir, te behsê Birêd Makgur jî kir. Mebesta me ye em careke din Birêd Makgur tu zanî li serdemê berê jî ki ew Nûnerê Amerîka bo li hevalbenda nêvdewletiya li dijî DAIŞ'ê berdewam seredana Iraqê dikir. Piştî ehdasên 16 Oktoberayê teben hatina hêzên Heşda Şeibî komeke grûpên çekdarên din û dirustbûna valahiya emnî ev e sebeb bû ku berdewam hêrişên doronî û yên mûşekî bo ser Hewlêrê û hin cihên din yên Herêma Kurdistanê berdewam bike. Kewata ew vê yekê dibînin, vê metirsiyê dibînin gelo hewldanên wan dê çi bin? Dîna te her di Amerîka çavê xwe lê neqwîne an fiilen dê helwîstekê wan hebe? Kakekar, ev e maweyeke ji ku serê sala yanî bêjin ev sal e heta nûke ev e nêzîkî 46 47 hêrişa dê bînîn ser binkêt Emrîkî çi li Eyn el Esed û sê çar cara li Hevlêrê û çend cihek dî ev hêrişê terorîstî ku em bînin ev mîlîşyatê tevê piştgîriya wan digirt Îran Li ser Emrîkiya hate kirinê û me nedît heta vê lehzê ku hikûmeta Bidenî çi reddek kirbitin bo van mîlîşyata an bo van bi yanî wekî bêjin hêza û dizanit Emrîka baş dizanitin ku ev ê tenê kî ne bes wextê gehiştî drona rastî dron Tiştekî zor xeter e. Yanî evroke wekî me zanî ku dîf melûmatê ku me re gehiştîn ku çar dron bîn li ser Hevlêrê sê teqîn ser xaniyekê ew jî hatine firandinê nizîkî Kerkîkê nizîkî 40 kêlometra ji Hevlêrê dîr yanî ku ê firandî kî ne li dewrûberê di Kerkîkê ew in ku Heşdi Şe'bî ye Û ev hêzê tenê ku yanî gelek xeteriyek metirsî nûke ser Herêma Kurdistanê hey. Ev rûke wez'ê Herêma Kurdistanê ewana divêtin nameyekê bidine xelkê Kurdistanê ku hîn çî emn û emanet nîne bo hingû û ev dirûnê tenê ku heseb melûmata û dîfwê raporta ku min xwandî ku ewana diviya van dirûna li du ciha bidin an jî li Herîrê belê ew di nêva rêkê de hate yanî xistin û an jî bû Mesîfî, Mesîf Selahedîn dîf raportê de. Belê belê kaka tu taben taben ew pêşhata hey tu zanî wê ku te gotî ev e cara yekê nîne ku ev hêrişe têne kirin ekîd Amerîka baş haydar e ev hêrişekî encam diden li kîrê têne kirin dibe beşekê şêp peywendiyê Bi gotûbêjên Viyenayên rêkeftina atomî ya di navbera Amerîka û Îranê jî hebe. Heta nû keta ben hêdî hêdî derencamên konkrêtî nehatine yanî silbiyat pêtir in îcabiyata. Yanî ev ev evan pêşhata tu ça dibînî gelo Amerîka dê ça îdare bike? Hekar. Belê. Kak Hekar, min divê ez temam bikim, min divêt ez bêjim ku eve zexta Îranê ye li ser Herêma Kurdistanê. Boçî li Hevlêrê bi tenê, boçî ne li Silêmaniyê. Kake em ê di nêzîkî hilbijardinê dibîn. Eve zor wazih e. Vêtin Herêma Kurdistanê wekî ez dibînim ev rûke ku ev tehalûfatê êne kirinê ku Îranê mesicekê diditin. Evê çi îlaqe tip ewî diya Vienna ve nîne. Eve zextek e li ser partî, ser Hizba Demokratî Kurdistan vêtin tu seporta xwe ji gel Emrîka kurd bikî, biqutînî, evan binka derêxî ji cihê xwe. Dê bînîn hindek hizbêt kurdî çi denga nakin. Diyar e ew jî tefahumekî hey navbeyna van û van fesaîla li Bexda de. Eve zor xeter e. Vêt agedar bin û tebîî min cara ewilî ka got, min got ebêt Herêma Kurdistanê xwe yanî caba van dirona bidit û caba van wekî dibêjin mûşka bidit wextê cara êkê li Hevlêrê dayn întîzarê nebit ku Emrîka reddekê bikitin bel diyar e zextekê hey ser wan a ku Emrîka jî qebîl nakitin ku reddê bikitin belê eger ma û hosa dê ew her dirona Belê, belê, kak Haco, taban tu zanî mana Emrîka li Iraqê li ser daxwaza hikûmeta Iraqê ye, Herêma Kurdistanê jî beşeke li Iraqê. Yanî hatina Emrîka tewecûdawan li vir bi vî awayî ye. Lê tu dibînî jî qaîdê Eyn Esed bigire, devera Xedra bigire, Balyozxana Emrîka bigire, berdewam tê te îstîhdafkirin. Her kesê jî dizane kî ji grûpan îstîhdaf dikin û girêdayî çi ecendaya eqlîmî ne. Lê heta vê gavê weke te got li serdemê Biden bersiveke konkretî nehatiye dan, bersiva wan nehatiye dan. Demeke de û Rojavayê Kurdistanê jî heke em bibînî hêjta tehdîd berdewam ser hene lê te behsê wê rê bi awayekî din kir. Kewata tu dibînî gelo heta ser Emrîka bêdeng be bi vî awayî be rewş? Emrîka çi red nakitin. Bar bike kak hekar. Yanî ku rojane li ser wan wekî te gotî li binka Eyn el Esed û li firokxana Bexda, li Victoria Camp û li Beled û eve li Hevlêrê carekê dron havêtine yanî firokxana Hevlêrê ku çend grûpek CIA tê de bîn. Eve zor xeter e. Belê eger hat û em întîzarê bikîn ku Emrîka reddê bikitin, reddê nakitin. Aye yanî Herêma Kurdistanê jî çi redda nakitin, lazim reddê bikit. Ev dronêt ev rûke firandîn, ez ê dibêjim te raportê got ku 40 kîlometra ji Hevlêrê dîr bîn û ku wekî dibêjin virê kirine bo nav xaka Herêma Kurdistanê de. Ev zor xeter e. Menayê 40 kîlometre eger tu ji Hevlêrê derkevî nêzîkî Hevlêrê ye. Fe eve xeteriyateke ebêt Herêma Kurdistanê îlacekê bikitin û ew jî reddekê bikitin û cewabekê bidite wana ku eger em ne li întîzara Emrîka ne an li hikmeta Îraqa eva zor zeîf wekî me evroke dîtî Kazimî jî ew jî pişkeke ji vê van fesîla û ji van mîlîşyata wekî me dîtî evroke ew îstîraza Heşdi Şe'bî li Diyala hatî kirinê ku hemî hemî evê tenê heqîqeta wana hemiya êk dest û harîkarin gelê Kurd û ji ber hindê ez dibînim eger hat û Herêma Kurdistanê reddek nekir gel vana diyar e dê rojêt bêtin dahatî de dê zêdetir van hêrişa bînîn ser Herêma Kurdistanê û em her car dê bêjin elhemdullah û şukur evro çi zerer giyanî nebîn bes heker carek dî hat Zerarek zerar heker Xwedê nekirî cihekî zor qelebalix û ev bidit eve karî set e. Belê zor spas birêz Kato Sadullah şirovekarê siyasî li Virginia li Amerîka digel me bû. Gelekî spas kay Kato. Ser çava kak hekar.